Belê bînerên hêja peymana siyaliya ku di navbera Tirkiye, Fînlanda û Swêdê de hatiye îmzakirin li her du welatan û her wiha li gelek aliyên demokrasiyên li seranserê cîhanê ji welatan bertekê dêdî derdikevin. Têkildarî vê yekê herî dawiyê ji nava Swêdê bi taybetî hem parlamenter û hem jî sazî û rêkxistinên Swêdê bertek nîşan dan li gorî wan ev peymana ku hatiye îmzakirin hem ji bo Swêdê û hem jî ji bo demokrasiya li Ewropayê wê bi xwe re metirsiyeke zêde bîne. Em ê bi awayeke berfirehî di vê beşa nûçeyan de ango helwest û bertekên ji Ewropayê ji her du welatan hatine. Em ê bi riya vê beşa xwe ya nûçeyan jî bi we bînerên hêja re parve bikin. Belê em ji wê yekê dest pê bikin ku parlamenterên Swêdê bi taybetî piştî peymana ku duh hatî îmzakirin bertekên tund nîşan dan û em ji siyasetmedar yê Swêdê Yanîs dest pê bikin ku Yanîs bi peyameke li ser hesabê xwe yê Twitterê bi awayeke eşkere û berfireh jî bertek û rexneyên tund li hikûmeta welatê xwe kir û got ji bo çînên siyasî yên Fînlanda û Swêdê ev rojeke şermê ye bi deh salan e wan piştgiriya gelên bindest dikir êdî vaye ew kevneşopiya bav û kalan hilweşandin di bi divê Erdogan bi şermezarkirina şervanên jin yên YPG yên qehreman xwe niha dixe pêş. Belê ev yek ji berteka sereke ya ku derketibû pêş li aliyeke din yek ji parlamenterên Swêdê careke din bi riya peyameke Twitterê piştî peymana hatî îmzakirin bertek nîşan da û ew jî parlamenterê Swêdê Håkan Seveling ku bi riya Twitterê peyamek parve kir û got, Erdogan fişar li hikûmeta Sosyal Demokrat kir da ku Hema hema di her xalê de bi ya wê bike di pêvajoya endamtiya bi zorê ya NATO'yê de lêçûneke mezin li Swêdê çû dema Erdogan dibêje terorîst mebesta wî ya sereke Kurd e û lê yê ku DAIŞ têk birê jî Kurd e. Belê ev Parlamenterê Swêdê jî bi peyama xwe ya Twitterê ya ku parve kirî de careke din bal kişandibû li ser qehremaniya şervanên Kurd ya li dijî çeteyên DAIŞ'ê. Belê em bi parlamenterekî ji welatê Fînlandayê dest pê bikin ji ber ku peyamên Twitterê bi awayekî berfireh û gelekê zêde hebûn. Çend ji wan yên sereke yên ku derketibûn pêş em dixwazin bi we bînerên hêja re parve bikin. Belê ji parlamenterên Swêdê jî Yasî Seremo Bi riya peyamekê li ser hesabê xwe yê Twitterê ragihand ku ev xwenexşandineke siyasî ye ku ji hêla wezîran ve hatiye îmzakirin. Ne pêkan e ku parlamento wê pesend bike, ez dixwazim di têkoşîna demokrasî û terorê de piştgiriya YPG û gelê Kurd bidomînim. Ev jî peyameke ku ji parlamenterên Fînlandayê ku li dijî peymana di navbera welatê wî û Tirkiyeyê de hatiye îmzakirin û herî dawî yek ji parlamenterên Swêdê ango yek ji rêveberên Partiya Çep ya li Swêdê ew jî Yekbûn Alpa ku Bi peyamekê li ser hesabê xwe yê Twitterê Yekbûn ragihand ku ez weke Kurdekî Swêdê pir bêhêvî bûme û pir aciz im. Çimkî ev ya ku dîsa Kurd ji bo berjewendiyên welatên din dibin qurban in. Min tu carî bawer nedikir ku hikûmeta Sosyaldemokrat a Swêd me bike qurbanî. Way ez çiqasî şaş fikirî me. Belê bînerên hêja ev bertekên herî zêde yên ku li ser hesabên medya Twitter ango medya civakî hatine parvekirin û bertekên gelek zêde hebûn me jî çend xwest yên parlamenterên ji her du welatan bi we bînerên hêja re parve bikin. Lê têkildarî heman mijarê hema ji endama Rêveberiya Partiya Çep ya li Swêdê Yekbûn Alp bi awayeke berfirehî hîna bi riya dîmen ji televîzyona me re bersiva pirsên heyî da. Yekbûn anî ziman ku ew ê piştevaniya xwe û ji bo Rojavayê Kurdistanê dewam bike û li hemberî vê yekê jî Da zanîn ku divê Wezareta Karê Derve ya Swêdê têkildarî peymana ku di navbera wan û Tirkiyê de hatiye îmzakirin jî di meha bê de agahiyên berfireh bi raya giştî re parve bike.